Bêtir gotûbêjkirinê sebaretî vê pirsa nûkê Birêz Doktor Îmran Omer, mamosteyê zanîngehê û şarezayê siyaseta nêvdewletî li Duhokê digel me ye. Doktor, dema te baş be. Tu jî digel min dîmenên ser ekranên Kurdistan 24 dişopînî ku der encamê şer gelo çi malwêranî ye û rewş çawa tes'îd û dijwar e ser erdê. Kewate li gor ewa tête dîtin hîç hîviyek bo bêguman xavkirina astê tundiyê nîne. Tu çawa van dîmenan dişopînî? Belê silav û rêz bo te jî bo bînerê Kurdistan 24 jî. Heqîqet yanî mecalê hey ke em bijîn em gehîne hindê xavkirinek hebît heger heger bû heta radekî bo Îranê qenaet çêbû ku zarbeka xwe ya dana yanî ya kî bijin ava ser û çavê xwe ya parastî çinkî ew zarba Îranê ketî geleka mezin bûye. Dirist e yanî şivêdî jî zarbeka dana Îsraîl bes Îsraîl hosa diyar nekir ku ez bes e heta vê vê vî radeyê û em îhtîmal e bi rastînîn şerî belku Îsraîl ehdafê xwe meztir lê kirine. Di vê haletî de em teweqe dikeyn Îran nûke xitekê danît ka dê çend ehdafê dî tehqîq bike. Dimîn te li vêrê haletekê dî jî te ye hey ku em bêjîn ka kîş dê zîka em bêjîn tenazulê bo yê dî ket. Û ev halete bo du dewletên ku dewletek xwe dibînît quweteka geleka mezin a hey û dewletek xwe dibînît hezareteka geleka mezin a hey û quweteka geleka mezin a hey. Her du zîka tenazulê bo yek û du nakin. Ya bi zehmet e Îran ne wekî dewleteka biçîk e wela ma dê destê xwe danît, destê xwe dahêlît yanî û vî şerê rastînît. Ew ê jî kartê xwe yê heyn û kartê wî jî metirsîdar in bo berfirehbûna şerî heger eve nebît. Haletekî dîteyê hey ew jî ke ve ye ke tedexulekê terefek bête ser xetî ke vî şerî bi rastînît an zextekî li her duka biket. Ew terefe jî ew terefê şema master an jî ez çêm bêjim terefê wehîd e yanî heqîqet ew jî terefê Amerîka ye. Terefê Amerîka jî terefeke yekî bijin îtîmad li ser nayête kirin bo bo Îranê geleka wazih e. Terefê Amerîka terefekê munhaz e terefeke dê bo wan ehdafa şulket ew ehdafên Îsraîlê. Îzen tiviya bî terefê Amerîkî Canibekî welgirî ke pişêt fi'len evî şerê bi rastî. Rûsya, Rûsya di vê merhelê de quwet nayête ser xetî çunkî ya mijîle bi Ukrayna ve, ya mijîle îhtîmale zarbeka mezin jî bi danîte Ukrayna û nevêt ew îlaqeta çêbûye eleleqel li gel Trumpî ew ê îlaqetê jî têk de. China jî China ji vê hedesê xirekê ya dîr e. Neşêt wî dewrî bibînît ew dewrê Amerîka. Îzen bes Amerîka te hey. Ev ve jî haleteke ke em bijîn xişar. Heta doktor ji bilî van welatên te behs kirî civata ewlekariya Netewên Hevgirtî heye. Netewên Hevgirtî heye esten diroz bûye ji bo hondê li piştî şerê cîhanî yekem û duwem ku êdî li cîhanê aştiyê berqerar ke sîstemî cîhanî sîstemeke hevdu qebûlkirinê be biparêze. Rolê wan tu çawa dibînî gelo? Nema ve Xwedê heval Umem Mutehîde nema civakê navdewletî nema. Dirist e, em ê bere findê veçîn ew sistemê hatiye damezrandin ke em bijîn sistemê navdewletî piştî şerê cîhanî yê duwê. Bes zêdetir ku ez behs kem ke sistemekê mukim yê xudan muessesat, yê xudan dam û dezgeh û Umem Mutehîde û weyla heta dumahîkê û civata ewlekariya hêz ev e bi qiyada Amerîka efû. Ev bi qiyada Amerîka piştî notê diriz bû. Diriz bû her Amerîka ev biryare da di wextê xwe de naçî bît kesek serpêçî ser dewletekê biket û Iraqê dest pê kir û civata ewlekarî xir hate ser xetê. Bes Amerîka bi xwe ev sisteme ji nav da. Amerîka bi xwe careka dî her dagîrkirina Iraqê kir û mecal da Rûsya ew jî dagîrkirinê di xwe biket û mecal da Îsraîl biket û mecal da Tirkî biket û heta dimayikê. Yanî wan bi xwe ev civakeyê ji nav birî. Wekî dî, yasaya navdewletî eva tu amaje pê dike yanî bo me diyar bû li şerê Ukrayna û li şerê Xezze xilas yasaya navdewletî nema. Êk dewleta heye şêt evê yasayê xirekê ji nav bibet wehwe Amerîka ye, Rûsya ye, China ye, Fransa, Brîtanya ye yanî heta nûke tu viya bît fielen em bijîn ev civata navdewletî, ev rêkxirawên navdewletî bêhine guhorîn ji ruh û rîşal ve. Em bi taybetî mafê vîtoyê. Û strakçerê Netewên Yekgirtî bihête guhorîn. Ne ez bawer nakim ev van çi rol hebî. Kewata Doktor di çarçovê ewa te gotî ku fiilet van pênc welatan mafê vîto heye, bi taybetî li ser rewşa Sûriyê bi dirêjeya salê zortirîn civata ewlekariyê hebû, civîna wê berdewam Rûsyê û Emerîka vîto li dijî hevdu bi kar tîna, heta li ser barê mirovî û derbaskirina alîkariyên mirovî jî. Ji bilî ew rewşa ku heye. Kewata cîhan weke te gotî di çarçovê îflîçkirina van navendên girîng ên nêvdewletî mîsaqa Netewên Hevgirtî bo parastina serweriya welatan û mafê mirovan û heta dawiyê carnama cîhanî ya mafê mirovan. Kewata dî cîhan berevkî ve çi? Diktor li hemû kişwerên cîhanê niha fakterê hêzê dixwe. Li Rojhelata Navîn, li Rojhelata Asya, Naverasta Asya, li berê xwe bike evel Rojhelata Ewropa, li Efrîqa. Belê, pirsiyareka geleka can e, dest xweş, cîhan berevkî veçît, sistemê navdewletî berevkî veçît û eve jî pirsiyara cewherî ye bo akademista, bo heta siyasetmedara, cîhan berevkî re erê em berevfindê veçîn ku em sistemekî firecemser peyda keyn, dirist e. Tiviya ev tirsa nuke sistem dewleta xireka peyda kirî di nava siyaseta navdewletî de herêkekê dê bi xwe hêzê peyda ket. Xilas bû mantiqê hêzê. Îden Rûsya dê bi xwe berefindê ve biçît, ew bi xwe orderekî peyda ket. Ne bi rêka em bijîn civakê navdewletî. China evrike dê xwe bi hêzê xît, ew jî ku kesek neşêt evrike şê tehdîdê lê biket. Xaseten Amerîka hind evrikeya xwe derê xît ke ez quwetekê îmlaq im û îhtîmal ez bime quwetekê navdewletî. Dirist e. Ewropa evrike, Brîtanya, Fransa, Almanya piştî Trumpî hosa eve îhmal kirîne di şerê Rûsya û Ukranya de. Û bi çi hesab nekirîn û hero hero xebera dibêjtê û careka dî terîfê digumurkîn û ke Brîtanya, Fransa, Almanyayê di danûstandina da û yê danîştina da yê xwe dikene ev sulasiyê he ku tu viya bît em quweteka Ewropî çêkeyn. Tu bêye Rojhelata Naverast mefrûze evel vêrê jî çêbît. Ev dewletêt herêmî mefrûze xwe bikene êk bi şên hindek Canibi sikîr yanî em behsê hindê bikeyn bo deverên wekî Rojhelata Naverast an jî deverê herêmî mefrûza regionalism peyda bê yanî bi zevrîne herêmayetî xilas sîstemê navdewletî kesek nîne me biparêzî. Dirêst e mantiqê hêzê ye madem kesek nîne te biparêzî mefrûza tu bişêyî xwe hindek akî bijîn ehdaf yan jî armanc û hindek berjewendiyên muşterek di herêma de peyda bin evan kom bikin. Bes hêşta ev herême welê nehatîne. Here Camia Duel Erebîye şekî gelekî zeîf e. Here Rojhelata Naverast van dewleta careka dî. Sehkê, meselen Siûdiya vê dewrekî gelekî mezin bibînît di vî şerî de. Meselen Misir vê dewrekî gelekî mezin bibînît. Tirkiya vê dewrekî gelekî mezin bî. Sehke van dewleta herikekî ya bi xwe ve mijîle. Herikekî bi mesalihê di xwe ve mijîle. Dirist e. Û eve tesîra wê ya mubaşir ser van dewleta jî heye. Çi? Îsraîl fayde bît xilas. Yanî em bêjîn yanî sehbeta Rojhelata Naverast îden kesek neşê serê xwe bilinge. Çi Îran jî fayde bît careka dî teqweteka mezin li nava Rojhelata Naverast peyda bît. Ev Rojhelata Navîn gerimtirîn devera cîhanê ye ku zortirîn tevlîhevî tê de heye. Heta kêşek çareser bît 20 kêşê dî serhilden. Heta şerek bête rawestandin, welatek rewşa wê bête asayîkirin, welatekî dî xirab dipeqît. Fermo Sûriya hinekî rewşayê aram bû, ev e Îran û Îsraîl. Nizam Îraqê fetreke ewê dî bû, bihara erebî çêbû. Yanî ev minteqe berdewam yê tevlîheviyê de û berdewam fakterê hêzê dixwe. Û ev şerê niha yê Îsraîlê û bêguman Îranê jî yanî sedsala 21 yekem şerê du hêzên navçeyî ye bawekî rasteqo bi vê tundiyê li hev du didin. Serê ceta re dikişim niha wezîrê bergiriya Îsraîlê dibêje wê hêrişên me bo ser Îsraîlê ber Îranê berdewam bin. Helbete Bersiva Îranê jî dihebît. Ev devere bûya wisa ye diktor. Belê ev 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 devere heval. Yani heqîqet ez bêjime te aslê vê deverê arîşa şerên bê sinûr û berdewam ji stratejiyeta Îsraîl dest pê kiriye. Dirist e. Çêkirina Îsraîlê li vê menteqê dirist e û ne çave ne ne berçavwergirtina asayîş û mesalih û ehdafê di menteqê geleka metirsî de bû. Ew stratejiyeta ewilî û heta nûke ke Îsraîlê li ser çûye ke naçê bît dewleteka tehdîd hebît bo min. Dirist e. E du du new'ê tehdîdê peyda kirin. Êk tehdîd ke fi'len yanî em bijîn bi şêt meşnav bibet ke ev e naçibît ev dewlete hebît li Rojhelata Naverast. Ya duwê jî tehdîd ke bi şêt. Sîlahekî newewî çêket. Ji ber hindê dê sehkeyê yanî Iraqê kî ji wan îhtîmalata bû ke pîçekî behsê welew etomiyê wê ji nav çibû bes ke tehdîd bû mefrûza ji nav biçît. Lîbya ke programê etomî hebû mefrûza ji nav biçît û nûke jî Îran êkî ji wan halete ye. Tu dê sehkeyê te hindek ehdafê di vêrê de çêkirîn em bijînê di securityê de te muadeleka sifriya peyda kirî. Yanî Îsraîl hemî bi xwe divêt ke quwet hemî ew bît û ew bi tenê du êkî ji dewletên wehîd ke Amerîka divêt yanî êk quwet bi tenê newewî li menteqê hebît Îsraîl e. Êkî ji dewletên wehîd ke Amerîka divêt û Îsraîl ke ya hejmûn hebît li menteqê de Îsraîl e. Îden otomatîkî li menteqê hêzê dewletê dî qebîl nakin. Dewletê dî jî dê xwe bi hêz êxin. Eve mantiqê, eve em bêjînê security dilemma. Wextê tu hêzê peyda dikey mena wê çi? Mena wê tu tirsekê ji rexê dî, layanekî dî peyda dikey. Her dewleteka dewrûberê te, her dewleteka dîrê ji te, yanî em dibêjîn an, an jî mişarik bî tu li menteqa te ya cografî mena wê tehdîd e. Tu dê çawa tehdîdê kêm key? Tu dê tehdîdê kêm key ku tu jî quweta xwe bîniye wê quwetê. Tu çi çi peyda key? Balansa hêzê peyda key. Îran heta nûke siyaseta wê ya stratejî ne hejmûn bûye. Siyaseta wê ya an stratejiyeta wê li menteqê balansa hêzê bûye. Bes weke enehu Îsraîl nevêt ev balansa hêzê jî çêbît. Îden ne em dê daxilî şerê here bê dumahîk bîn. Îden tiviya bît em bêjîn heger mujtemeyê navdewletî bes dewletek e. Heger bibine du dewlet li menteqê bo nimûne hevsengiyeka navdewletî li menteqê hebît wekî berê Rûsya û û û Emrîka Yeketiya Sovyeta berê bibûre û Emrîka li vê menteqê bin mecal tê de heye yanî hindek aramî peyda bît. Heger êk dewlet bi tenê bît û ew jî bes layenekî bigirît geleka bi zehmet e aramî peyda bît. Dê her dewlet îhtiyatê xwe welgirin û hêza xwe zêdetir lêken û kesekê nevêt Îsraîl wekî bijin ekber quwe bît li menteqê. Heta ne di mesleheta Misrê de rast e nûkeya bêdeng e bes ne di mesleheta wê de, ne di mesleheta Siûdiyê de, ne di mesleheta çi dewlete de ye. Îden balansa hêzê ev e amilekî here serekî ye û nûke Îsraîl bêjît ez qebîl nakim balansa hêzê peyda bît. Îden em daxilî hindek şera bîn ku şerê te em bêjînê heta hetayê ne, di xilas nabin. Belê diktor êdî serinca te radikişim Supayê Pasdarên Îranê jî yê dibêjît helbete ku em jî Bi tundî wê bersiva her hêrişeka Îsraîlê bo ser welatê xwe bidin. Kewata hêriş beramber hêrişê, mûşek beramber mûşekê. Êdî ev rewşa dramatîkî tu dibînî gelo heta kengî dê berdewam bît eger rewş wisa bît? Heta yekê ji wan tenazilê dike. Mumkîn e tenazilê bo yeka du bikin, yekê ji wan hêzan? Dirist e. Heger Îsraîl Seyda, pirsiyareka geleka muhîm e, dê eve ser çi mînî? Yanî heger Îran bo nimûne zerbêt gelekî dijwar danane Îsraîl liennehu gehîte wê merhelê ke Îsraîl tenazilê biket, Amerîka dê tedexulê ket. Yanî em hêjte tewequ'a hindî dikeyn ke careka dî ev şera meztir lê bêt. Heger Amerîka tedexulê biket îden Îran jî dê kartêt xwe xireka bikarînît. Evê teyn em înkar nakeyn. Yanî hêjta Iraq te amay milîşiyatêt Îranê te yên, Hûsî te yê teyn dê êne serxetî ew jî. Careka dî û te ne bijîn em bijîn Hizbullah zarbeka mezin a xarî bes hişte sewarîxê diman hişte dronzê dimayn. Dirist e hişte em nizanîn ka van çi kiriye di vê fetrê de careka dî hindek em kî bijîn hazirbûn û xwe saxlemiya xwe dirist kiriye ve yan ne. Yanî te haleteke hey û te Hormuzê hey te Babilmendebê hey te te abûra cîhanîya hey te Xelîcî hey te heta te te gelek menatiqê dikin ke Îran şêt meselen Tedaxulê tê de biket yan jî em bêjîn ne aramiya wê menteqê têk bidet. Îden Amerîka, daxilbûna Amerîka jî ne di mesleheta Amerîka de. Îden em dibêjîn sistem berev keftinê ve biçît, em teweqe'ê dikeyn em berev şerekê meztir ve biçîn. Naçî bî tu bigehîte vê merhelê. Îran berev keftinê ve biçît. Yanî eva Îsraîl bêjît ez dê zarabatê mezin danimê bi ennehu Îran bikevît, Xasetan heger mucazefekê bike Sibahê Ayetullah Xumeynî bikujît an jî em bêjîn welê biket ke Îran fi'len yanî bikevîte ser pêt xwe muhetatêt wizê û evan xireka ji nav bibet îden Îran jî careka dî dê mecbûr e wekî wekî tu tu dê kujî an dê mirî an jî dê tenazila îstîslamê bo mikey Îran wê haletê dê kartêt xwe xireka bikarînî careka dî em teweqe'ê dikin şer ne rastî meztir lê bêt. Îden te bes haletekê hey, haletekê ku her du ki teref. Nuqtayeka muştereke bi gehnê ke min zerba xwe dana geleka mezin, Îran jî wê qenaetê bînît min jî zerba xwe dana ke min red'e peyda kir hevsengiya hêzê û terefekê xaricî bête ser xetê evê rastî nît û wehwe Amerîka ye. Heger em bijîn ev şerê tu dibêjî eyn û bil eyn yanî tît for tat yanî ew zerbekê bidanît ew zerbekê bidanît ji bîr neke her du ku awamilê di quwetê di here mezinê tên. Bo nimûne Îsraîl fakterê hêza esmanî rastî gelekê mezin e. Fakterê hêza muxaberatî bû me hemeya diyar bû ke Îsraîl kes di menteqê de kesek wekî wê pêz nîne. Dirist e fakterê teknolojiyayê te heye. Bes tu sehke rexîdî meselen te careka dî fakterê sewarîxayê hey. Sewarîxê ku digehine umqê Îsraîl û eve du şev e, yanî heke tu bê sehke mujtemeyê Îsraîl ne wekî mujtemeyê Îranê ye. Bira eve mesaheteka mehdûd e yanî êk saroxa çît hemiyê çine bin bin erdî ve. Şevê îhtîmal e pênc carayê çine bin erdî ve. Bes Îran bira te milyonek û 600 Hezar kîlometrê de hema herû sar û xalê bida kes naçite. Yanî wez'ê Îranê ke cografya geleka mezin e, ke sukan gelekê mezin e, di çawa Îranê ji nav be? Yanî xwe ne bo nimûne te 300 kîlometrê di Hemasê ji te ji nav nebirîne Xezze. Yanî tu ji tîka bêye milyonek û 600 kîlometr geleka bi zehmet e. Team, teamilê cîopolotîkî yê Îranê hey gelek bi quwettir e. Yanî tu hesab ke Pakistan li ser hidûdê te û Pakistan jî yanî heta radekî dewleteka newewî ye û dewleteka mezin e û nevêt Îranê bikevît. Dirist e, boçî divêt Îranê bikevît? Rûsya nevêt Îranê bikevît. Em nizanîn dê muadele çi lê yê. Bes ne ne Rûsya divêt, ne Pakistan nevên ev Belê, kewata doktor awa te gotî rewş bi vî awa ye em ê behsê Amerîka bikin. Te pêtir carekê behsê rolê Amerîka kir. Helbete tu zanî jî piştî Donald Trump heta cara yekem 2016 dema bûye serokê Amerîka givaşê xistine ser Îranê. Her ji mijara derketin ji rêkeftina atomî, kuştina Qasim Suleymanî li metara Bexda, dame dem da vê carê jî hat zortirîn givaşê xistine ser Îranê careke din. Lê derfet jî dayê. Gotê min derfet da Îranê 60 roja li sebaretî babet pirsa atomî em rê bikevîn lê rêk nekeftin dem dîmayê hat careke din şer dest pê kir. Kewata li ser demê Donald Trump ewa tu taqîb kê li hember Îranê siyaseta wî gelo mumkîn e Amerîka rolekê navbijîwaniyê bigêrît astê tundiyê kêm ket wan dê berdamî li ser piştevaniya Îsraîlê weke wezîrê derve Îranê gotî got Amerîka me belgeyê tey bi awayekê tund piştevaniya Îsraîlê dike li van êrişan. Ev belê ev çîroka Amerîka û Îran Îsraîl yanî ev em bêjînê sê goşe ye û programê etomiyê Îranê hemiya bi vêrê ve girêdaye. Yanî ne programê etomî bi tenê belku program balistî jî. Bes em dêyên behsê ewilî ew xala here serekî ya van 60 roja programê etomî bû. Ev ev sê goşeyê ji mêje dest pê kirî Seyda. Yanî gelek ji mêje dest pê kirî. Yanî hêjta xasatan em behsê heger em bijîn yê behsê 2003 bikeyin. Duh ji 2003 û heta nûke ev meseleya berdewam e. Îsraîl ji 2003 û heta nûke Îsraîl bêjît mefrûza programê etomî bi dumahîk nebît. Dirist e. Ne ku em behsê hindê dikin ke programê em bijîn pitandina uranyumî bigehîte qumbeleka etomî yanî bigehîte canibê eskerî. Ne ne hema programê etomî bû canibê aştiyane jî bû kahrebê bû ev ronahiya Îranê bi kar tînî bû layenê pizîşkî xwe bû tiştekî xwe bû tiştekî nebît. Program xirekî ji nav çît wekî haletê kê Wekî nûkê haletê Lîbya an jî haletê Iraqê yan quwa eskerî yan jî careka dî programê Lîbya hemî ji nav bir Amerîka bi destê xwe ji nav bir yanî mubaşir. Îden tiviya bi Îran eve xeteka sor e bira ve ji 2003 were û heta nûke Îran eve xeteka sor e. Îranê dibêjte xireka ez ê mistehid im zarbeka eskerî wergirim ez ê mistehid im şerî bikim ez tenazilê ji programê etomî nekim heqê min ê şerî ye dirist e û ez ê daxilê îtîfaqiyata bom Bes dirist e. Em gehiştine îtîfaqê pitandina uranyum û 3.6 û min we'd da heta hetayê ez qumbeleka etomî naçêkem. Ev e dîf îtîfaqê ye û 3.6 bi heyata xwe Îran nagehîte wê merhelê ke qumbeleka etomî. Bes mişkîle ne programê etomî ye. Ez wekî min gotiye te. Mişkîle tehdîd e. Îran tehdîd e. Îran qudreyekî saroxiyê mezinê peyda kirî û dirist e Îranê wekî dî di haletê dîfaî de ji 2003 bi ser de seh kirî ez ya di metirsiyê de îden tiviyabî di haletê xwe bikeme haletekî hicûmî yanî heke tu bî seh ke Îran kengî hatiye di Iraqê de xwe kes Îran berîngê nebû li Iraqê bes Îran piştî 2003 seh kirî tehdîd peyda bû îden ew ew feraxa emnî tiviyabî di vêrê tijî ke. Îran haletê tehdîdê zêde kirî bo Îsraîl û bo Amerîka û îlaxirî bes bo çi tiştî ye? Bo parastina xwe me nedîtiye Îran çî di îhtîlala dewletekê bike. Eve ne çêbûye yanî ke em bijîn tarîxa hedîs de Îlan îhtîlala naket destê xwe nadanîte ser erda xezwa dewleta naket bes dê çi lê ket? Dê bixwe hulefayê çêket da tehdîdê nêzîkî hidûdê te biket an jî ke em bijîn bînte bin guhê te. Ev haletê he haletê Trumpî ku hatiye ser xetî cara duê careka dî hat ew metlebê Îsraîl ewilî ew metlebe nebû ewilî digotî dirist e em digihîn îtîfaqa hindek pitandina uranîmê biket bes Netanyahuy pitir dengê teyniş kongresî û daxilî îdara Amerîka de ji Trumpî yanî wê tesewirê neke Netanyahu yê zeîf e li Amerîka yanî heger noke teswîtek bête kirina li kongresê Amerîka navbera Netanyahu û Trumpî Netanyahu dê derkeve. Û lobî gelekê mezin e. Careka dî Trumpî tenazil bo kê kir? Efû, bes da vê xalê timam kem. Bo metlebê Netanyahu kir ke tiviyabî programê etomî ji nav biçît yanî. Belê diktor, êdî rewş bi vî awayî ye. Gelek spas birêz Diktor Îmran Omer, mamostayê zanîngehê û şarezayê siyasetê nêvdewletî li Duhokê. Gelek spas diktor.